Derbarê vê mijarê ez ê ber xwe bidim mêvanê xwe birêz Feysal Yûsif, endamê Desteya Serokatiya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ku niha dê bi awayekî rasterast tevlî bultena me be. Silav û rêz birêz Feysal. Destpêkê de em pîrozbahiyê li we dikin derbarê destnîşankirina te wekû hevrêzkarê giştî Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyê. Destpêkê de berî ku em behsa êrîşa li ser Îranê bikin, eger tu behsa lidarxistina kongira we, keşûhewaya kongira we, çawaniya birêveçûna wê? Zor spas. Gelek spas. Ez jî li we pîroz dikim û yanê kongirek tê danîn em wek pêkhatek di hundirûyê Encûmena Niştîmanî Kurdî de got divê em jî li xwe vegerin em karibin hege laş timam bi xwe nehatî bê wê bimênê kêm em dixwazin pêkhatin di hundirûyê Encûmenê Timamî de karê xwe aktîv bikin, xurttir bikin. Em li ser sekinîn, yanî beşê sereke li cem me ew bû mesela Encûmena Niştîmanî Kurdî çawa em karibin rola xwe tê de bi tevkariya partiyên dî xurt bikin, xasan piştî kongreyê çara ê encûmenê. Xeyrî wilo ser ev wed'ê welatê Sûrî timamî em li ser sekinîn, ewa guher dimênê mifta biryara do do pênc çar. Em ser wê sekinîn mesela pirsgirêk in ku di nav Miletê me de ji meselê meaşî bigire û timamî mesela yek helwesta kurdî û ev binpêkirin ku têne kirin bi heqê meclisê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve. Biryarê me ew bûn di talî de çawa yanî em karibin ser va mesela bisekinin. Em xurt bikin têkiliyê xwe Partiya Demokratî Kurdistanî Iraq bi seroktiya cenabê Serok Mesûd wek piştgêrekî ji qediya kurdî di hundirê Sûriye û birêberên dî ê qiyada îqlîm û partiyên Kurdistanî. Em hêvî dikin yanî ev kongrê ku çêbûyî di wetakî eva ku niha çêbûyî yanî bibê bingehek ji bo va tiştê ku em got xurtkirina Encûmena Niştîmanî yê Kurdî li gor xwe yanî em karibin xizmetê ji miletê xwe re bikin li gor xwe em karibin em û hêzên Kurdistanî bêhtir peywendiya xurt bikin em alîkar bin di riya meclisê re jî di emeliya silmî ya ku di hundirê Sûriya de Yanî çê dibê bi rengekî heke destûr bê heke xeyrî wê bê em karibin alîkar bin. Kongrê me kongrek bi rastî bi rehetî bi rehkî mesûliyê li ser her tiştî hat sekinandin bi demek dirêj û ewna hêvî dikin di xizmeta miletê me de bê di xizmeta welatê Sûrî temamî de bê. Spas. Birêz Fêsal em ê careke din vegerin behsa êrîşa ya li ser Îranê bikin. Armanc li derbarê êrîşa kargeheke mûşekên Palestî li bajarê Esfanê li Îranê çi ye destpêkê de? Yanî mesela Îranê û va dewletê dî bi taybetî berî ku ez bêjim Amerîka ez ê bêjim Îsraîl û dewletê dî timamî hûn zanin levkirinek hebû ji bo mesela rêgirtinê li pêşiya xwe yanî pêşhatin ku yanî wek dibêjê ew çekê newewî ê ku zirî yê ku Îran ser dişixulê. Di zemanê rêvebiriya Biden de ê ew di Trump sekinan û îro jî ber pêdan diyaloga ku karibin careke dî lê vegerin. Wek xuya ye Îran xwe nadê ber û roj rojê dîtirê jî destdirêjayê Îranê li her awayî ji Yemenê bigire heta Sûrî de heta cihê dî heta yanî gihaye derecekê eva ku îro wextek baş diyalog jî kirin sekinî ev jî rengek ji wê diyalogê ye heger neçê serî yanî ev jî Eva ku îro yanî nameke ji Îranê re ino ew tiştê ku yanî wek dibêjê tiştê ku gelkî dihildê di daxwazê xwe de jê kêm kên û ev jî rêke heger nekê wê careke dî berdewam bin. Tiştekî nû a yanî eva ku niha ev lêxistina ku hatî lêxistin yanî tileh bi aliyê Îsraîl de ye welew dibêjin Emrîkan û êdî û êdî tirê ji xwe Emrîkan û Îsraîlî bê hev nakin lê nameka bi rastî ji aliyê Îranê de rêgirtin li pêşiyayê ku careke dî tirê ew tiştê ku tedexulatê ku dikê li her awî jê kêm bikê û hew bisekinê û wê vegerênin tawla mufawedata jî ser mesela silahê newî û xeyrî wî ne. Ku ber bi hinek tişt werê û qebûl bikî. Birêz Fêsal, derbarê helwêsta Amerîka, rojnameyên Amerîkî behs kirin ku balafirên Amerîkî jî di vê êrîşê de beşdar bûne. Li aliyekî din Pentagon daxuyanek belav kir tê de ragihand ku di vê êrîşê de beşdar nebûye. Xwendina te jê re çi ye? Niha yanî ev meselê wilo heta niha yanî hê tiştekî mirov nikarê va mesela timamî li ser bisekinê. Û tehlîl bike li alîkî dibêjin erê li alîkî dibêjin na lê her netîceyeke heger erê bê wele nabê lêxistin çêbûye heger erê bê nabê Îsraîlî jî nebê Îsraîle jî nebê Amerîkana ye jî timam bi hevdû re ne û timam vê namê digihêne nîzama Îranî. Belê. Birêz Fêsal hejmarek ji çavdêr û şirovekarên siyasî dibêjin ku piştî vê êrîşê eger heye dê bandorê li tevgera Îranê li Sûriyê bike. Derîna te li ser vê yekê çi ye? Wellahî teqdîra me wextê ji te re dibêjim yanî ji bo rêgirtin wextê ku wa ber pê din bibine tawla mufawdata yek ji tiştê dan û standinê wa ser mesela dan û standinê silahê newewî yek jê wextê ku dibêjin em lev bikin ku Îranî Hew tedexulata jî deverê dîtirê de bikin. Lê belkî teqdîra em hê zû e ku em bibêjin mesela bandora Îranê li Sûriya jî lê mucmel wextê ku lê dixin û mesela silahê newewî û naxwazin zêdeyî wilo Îran destdirêjayiya bike. Teban Sûrî jî di nav de ye xasan Amerîkan Sûrî ne, di kêleka Sûrî de Îsraîl e, di kêleka Sûrî de Tirkiye ye, di kêleka Sûrî de Iraq û ti yanî tu bikê û nekê ile divê rê li pêşiya wê û ew destdirêjayiyê gotikê hege bi an terîqa Heres Sewrî bê, hege an terîqa Heşdi Şe'bî bê êdî û êdî tirê dixwazin rê bigirin. Belê. Birêz Fêsal, li gorî xwendina te û nerîna te em zanin ku her dem û demekî aliyên Ewropî yan jî Amerîka civaka navdewletî bi giştî her dem û demekî sizayan li ser rejîma Îranê ferz dikin. Piştî vê êrîşê gelo wê wateyê dide ku êdî civaka navdewletî pêngavên cidî tavêje li beramberî Îranê? Yanî dayman Amerîkan yanî bi şiklekî ew êdî tirê heke ne bê şêwirmendiya hevbendê wa di NATO de ya di êdî tirê de Îran quweteke iqlîmî ye. Sibe şerek û tiştek çêbibê wê li NATO timamî vegerê. Yanî bê şêwira hevdû nakin û di taliya wê de jî di encamê wê de jî tebîî wê bi hevdû re Lev dikin ku çê nabê Îran zêdeyî wilo ji hedê xwe derkevê heger mesela silahê newewî bê ya destdirêjayiya wê dewletin dî de bê. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Fêsal Yûsif, endamê Desteya Serokatiya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê li ser beşdarbûna te û zanyariyên ku te dane me.